Merheba hevalno û bi xêr hatin qenala me. Em ê îro kartolê bi av ê kufte çêbikin. Belê werin em bi hev re dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me malzemeyê me ev in, sê kartol ji me re lazim in, pîvazek, du heb bîber yanî îsot, hêkek, du kevçiyê xwarinê hûrkê savar, kevçiyekê xwarinê rûnê malê, kevçiyek ava bacana, kevçiyek jî ava îsota, nîv bardexê çayê rûnê ron, kevçiyekî xwarinê xwê, 250 gram goştê me yê mengenekirî û biharatê me û toza sîr û pîvaza ji me re lazim e. Werin hevalin em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Em ê pêşî hûrkê xwe bixine serê. Em ê vêga jî hêkekê bixine serê. Em ê baharatê xwe bixine serê. Baharat jî goriya daxwaziya dilê we ye. Înca hûn kîjan cure baharatê bi kar tînin ew goriya daxwaziya dilê we ye. Em ê hinek jî toza sîr û pîvaza jî bixine navê. Hûn dikarin sîr jî bixine navê, hûn dikarin pîvaz jî bixine navê. Û em ê vêga jî hinek xwê bixine navê. Xuya wî jî em zaf zêde naxinê û em ê hevîr kin. Divê delal were hevîrkirinê. Weka 5 deqe em ê hevîr kin di vir de. Vêga me hevîr kir, em ê streçek dêne ser devî weka 15 deqe em ê di buzdolabê de bihêlin heta xwe berde ew. Em ê kartolê xwe wisa hûr bikin. Bila ne zaf zêde gir bin ne jî zêde hûr bin. Belê hevalno me kartolê xwe û pîvazê xwe û îsotê xwe hûr kir, îdê me wan çêkir. Em ê hinek rûnê xwe bixine tawê, bila rûnê me sor bibe. Em ê dûra pîvazê xwe bavêjine navê. Em ê vêga pîvazê xwe bixine navê, em ê hinek pîvazê xwe biqelînin. Em ê vêga jî bîberê xwe bixine navê. Em ê wan jî hinek wisa li hev bixin. Em ê vêga jî ava xwe bacana bixine serê û em ê hinek jî bîbera sor bixine serê û ew jî goriya daxwaziya dilê we ye baharat û em ê hinek wisa ava xwe bacana biqelînin. Em ê vêga jî kartolê xwe bixine navê. Û ema me weka sê çar care kartolê xwe di vê nava bacana de ava bacana de em ê ew bikin, em ê biqelînin yanî. Em ê vêga hinek Xuyayê bixine serê û em ê avayê berdine serê. Avayê jî hema weka du tilîka bi ser bikeve bes e. Bila ev li vir hûrik hûrik bikele em ê jî köftê xwe çêbikin. Kartolê me wa li vir ser agir ew dipijin. Em ê jî vêga êdî köftê xwe hazir bikin. Me hinek arvan li binê teyfka xwe kir ji bo xena kuftikê me bi heva nezeliqin. Û em wisa kuftikê xwe distê xwe de gilover bikin. Înca ew goriya daxwaziya we ye piçûkatiya wî mezinaya wî nakê. Em bavîne teyfka xwe. Em hinek wisa li hev bixin bila kuftê me tev bine bi arvan. Û heta kuftê me xilas bin em ê wisa dewam bikin. Kuftê me tev wisa hazir in îdî em ê vêga waneka biqelînin. Em ê vêga hinek rûnê malê bixine tawa xwe bila rûnê me bihele. Em ê vêga jî kuftê xwe berdine navê. Em ê vaneka têda biqelînin hinekî. Em ê nekî kuftê xwe li hev bixin. Va kuftê me qeliyan û kartolê me jî dikelin. Îdî em ê vêga bixine nava kartolê xwe. Wisa weka 10-15 deqa jî em ê bikelînin û wê xwarina me bipije. Carekî wisa em ê li hev bixin bes e. Belê hevalno xwarina me amade ye. Ji kerema xwe ji me re laykekî bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e û ji me re bibine abone. Saet û noşîcan be ji we re. Dem baş we hemiya re.